Cara yekem li bajarê Amedê wê pêşbirka navnetewî bê li darxistin. Ji bo vê yekê jî li stadyuma bajarê Amedê amedêkariyên pêşbirka tîma İskoçya tê kirin. Bajarê Amedê wê cara yekem İskoçya bikin mêvan. Nêzîkî 1500 İskoçî wê bên bajarê Amedê û pêşbirka tîma Tirkiye û İskoçyayê temaşe bikin. Pêşbirk wê 16 heyvê de li qada werzîşa Amedê de bêlîstin. Di vê çarçoveyê de Serokê Partiya Geş û Pedanê aşağı bajarê Amedê daxuyaniyek çapemeniyê li darxist û amajê pê kir ku ji bo nasandina herêm û bajarê Amedê çalakiyek zor giring e. Evan organizasyona pir mühim in. Ev maç uluslararası. Ji İskoçya hatta Bagdad'e hatta Medine ebedit. Yani hem Avrupa hem de Orta Doğu tanıtıma Diyarbakır beçekirin. Herkesi birbirine Diyarbakır. Diyarbakır ciye sahabeye, ciye peygambere, ciki kadime, 1000 sal hizmeta İslamiyeti ekriye. Çağa ve hoşukbune Diyarbakır li Avrupa ji li Orta Doğu ji beditin veya kazanca tamamen Diyarbakır'ya. Ez var bavarım. Şîrovkarên werzîşê jî dibêjin cara yekeme li bajarê Amedê pêşbirkek nawnetewî tê lîstin. Ev yek mînakek e. Ji aliya aboriya bajêr ve jî gavek bi erêniye. Lê bila berdewamiya vê jî ji bo bajarên din ên Bakurê Kurdistanê jî hebin. Ji bo dîroka Diyarbakır, ji bo pêşoraja Diyarbakır, ji bo nasname Diyarbakır û nasnama herêmê û Tirkiye vê pêşbirkî pir girîng e. Cara yekemîn pêşbirka netewî Diyarbakır tê lêstin ew ji bo Diyarbakır sazimanekî pir baş e. Ana agahiyê ku hatê destê me otel tijebûne. Rezervasyon oteli tijebûne. Tekîrîkî pir mezin ji derve heye. Ez bawer dikim vê saziyê wê Diyarbakır baş derbas bike û peyamekî pir baş bide cîhanê her dorê piştî wî jî biya wî şîlbir neqede Diyarbakır sazimanê mezin bê lêstinê. Qada werzîşa Amedê dora 33,000 kesan digire. Amedêkariyên qadê bi lezgînî didome. Li her aliyê de xebatek çakkirina stadyumê heye. Heke UEFA piştî pêşbirka navbeyna Tirkiye û İskoçyayê destûr bide wê jinha pê ve jî li stadyuma Amedê pêşbirkên navnetewî bên lîstin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.